Dubare dem baş guhdar û bînerên me di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê lehengiya Bakur û Rojhilatê Sûriyê ya lîstikên hêzê ji bo jin û zilaman doh bi dawî bûye ji bo ku em bêhtir di derbarê vê lehengiyê nas bikin kesên serkeftî tîmên serkeftî niha birêz Abdullah Remo Serokê Nivîsgeha Lîstikên Tekane ya Encûmena Werzîşê ya Kantona Cizîrê biriya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Dema te xweş be Mamoste Abdullah. Dema we jî xweş be ser çavan kekê Gelek bixêr. spas ji bo tevlîbûna te ta ku em behsa vê lehengiyê bikin. Belê mamoste ji xwe lehengî doh doh hat lidarxistin û rojek bû bawerim. Li ku hat lidarxistin mamoste û ji kengî hûn amadekariyên vê lehengiya han dikin ya lîstikên hêzê? Betûle li Reqa bû. Belê. Berî mehkê taban me tekmîl gihandibûn me û ev betûle hanê tarîxa wêna û mekan û zemanê wêna li Reqa bû. Belê. Eqalîmê ku muşarik bûn, em çar eqlîm bûn, eqlîmê Cezîrê bû, ê Kobanê bû, ê Dêrê bûn û eqlîmê Reqa bûn. Belê. Ji hemû herêman ji xwe kantonan beşdarî hebûn wek tîm û wekî lîstikvan. Erê, ji her çar eqalîma Bi îstîsna dêrê tenê qismê jin li cem wan tune bûn. Baş e. Berdewam bike. Belê mamoste niha ev lehengî rojek tenê hat lidarxistin li Reqayê. Ew yanî cedwelê ku jêr danîbûn li ser du roja bû rastî. Em çûn me nerî ededê laeba jî kêm bi rastî kêm bûn ê eqalîmê din û yanî raya wan hemas din ku me bi tûlê dirokê xelas kin. Dirokê me xelas kir. Yanî sibaha danê sibah jî hebû. Baş e. Esirkî jî hebû. Aha. Mamoste niha em nas bikin cûreyên lîstikan yên di vê lehengiyê de hebûn. Çi bûn ew lîstik? Çi enwaê Ev jê dibê El'ab el-Xiwan. Belê mamoste. Navê vê lîskê dibê El'ab el-Xiwan. El'ab el-Xiwan weko dibê Umm el-El'ab. Yanî ji heme el'aba bi rastî zehmetir e. Evaya el'abê ku tê de bûn cerî, bazdan sed mitro bû û 200 mitro bû û 400 mitro bû. Û kûra hedîdiyê heye ew jî kê kûra hedîdiyê û wesb tewîl jê bê wesb tewîl. Ev ev lîskana tê de bûn. Hersî lîstik di vê lehengiyê de hebûn. Nêzî çend nêzî çend tîm hebûn mamoste? Yan her kantonekî tîmek hebû girêdayî wê kantonê? Na her kantonek tîmek ê xorta bûn û tîmek ê jina bûn. Belê. Baş e. Nêzî çend lîstikvan jimara wan bi giştî çiqas çend lîstikvan bûn? Ji cem me Muqataa Cezîrê em 14 kes bûn. Heftê jin bûn û heftê xort bûn. Xalîmê dijî kê nefsa van hejmara bû yanî teqrîben heme dor 40 50 laib û laibe hebûn. Baş e. Em behsa ew pêşbirkên ku têne lidarxistin di çalakiyên lehengiyê di mamoste ji xwe fealiyetê û musabeqatê vê lehengiyê hûn çawa wan wan pêşbirkan li dar dixin, çawa em bêjin xalên wan lîstikvanan tê hesêb, aliya wê çawa ye kesên ku bi ser dikevin yan nuqatê wan zêde dibin? Ê ku merkeza ewil tînê ana me ser sed mitrî bazdana sed mitrî ê tîmê yekê pênc nuqte jêr in, ê di duwa sê nuqte ne, ê di duwa sê nuqte ne û ê siya nuqta ke. Li ser vî esasî e dawî dibin nuqata dihesibînin, nuqat nebe nuqat tê bê tevin. Taban evaya ser mistewa eqalîma em dibêjin gava ku bê tertîb il am, tertîb il am li ser nuqata ye. Bes leba wênî ferdî jî heye yanî laibê. Go 100 metro meselen merkeza ew tîne ew jî cayza digê medaliyek be ne be çi be yanî her du tên hesêb. Ferdî jî tên hesêb û di demê eqalîma jî tê hesêb. A eqalîma ew tertîb am in niqatê wê tên hesêbkirin û tehdîskirin li gorî ew cewlatên ku hûn çêdikin ji wan re. Ana weke muqataa Cezîrê tevan merkeza Wilanê qismê jin û xort her du merkeza Wilanê yê ser vî esasî niqatê hema hatin cemandin Cezîrê reqema yekê bû tertîba dua Kobanê bû Asya Reqa bû. Aha. Asta yekem herêma Cizîrê stend, ya duyem Kobanî û ya sêyem Reqa, bajarê Reqa stend. Kantona baş e. Niha ev wekî em bêjin tertîba giştî ji tîmên serkeftî em nas bikin kesên ku di wan pêşbirkan de jî bi ser ketine. Te anî ziman ku sê cûreyên lîstikan hebûn, Wethbi Tewîl, Kura a Hesen ew tepa Hesen û Bazdan. Em nas bikin kesên yan tîmên bi ser bi ser ketine. Wek a Bazdanê a 100 metro meselen 200 metro ê reqa bû. Laabê wan reqa bû. Merkeza wir anî a di dua Cezîrê bû a siya Kobanê bû. Lê kura Hedîdiyê de ew jî tê ji Kobanê bû. A di dua Cezîrê bû a siya Reqa bû. Wes bi tewîl a ewil ê tîmê Cezîrê ewaya merkeza ewil anî. Aha baş e niha ev ev lehengî mamoste her sal tê li dar xistin. Evaya Taban kemistewa aqalîma ana semistewa aqlîmê Cezîrê ê me yanî di endiyê ma endiyê ev lîskana tune ne. Yanî bi rastî tîmê tîmê me li vê dekê vê vê van elaba li cem kesî tune yê. Ev ji Îttîhad Riyadî am ji Reqayê cedwelê wan dertê evaya her sal e. Her sal. Her sal e. Par jî kê me şarikan û ev sala dua. Baş e. Ev sala di duayî sala çû jî bawer im li bajarê li Reqa bû hat lidarxistin. Ew jî li bajarê Reqa bû, ew jî kê me Cezîrê her du merkezanê ewel bû. Belê. A jin û a xort her du. Belê. Dibe ku hinek vê pirsê bikin mamoste, çima li bajarekî din nehat lidarxistin ev lehengî? Gelo em bêjin ew mel'eb tune bûn yan çawa? Ev ne me berî me umûrê wan ê tenzîmî hene ê Îttîhad Riyadî Am. Wê her lîstkek meselen ana lîstê men ê elabê ferdî çar çar elab hedidan in. Bitûla a goga masê li Rimêlan çêbû, a şetrencê li Kobanê bû, a elaba pêwa li Reqayê. Wilo her Wilo tê belavkirin. Ay aw her muqataak wê lîst lê tê bibe. Belê. Niha îsal çawa bû himberî sala par? Îsal xweştir bû yan lîstikvan kêmtir bûn, coş çawa bû, ast çawa bûn? Bi rastî piçek umûrê wan ê tenzîmî hîn serneketine. Teban me tekmîl giyan wan jî ne midmarê wan ê mel'ebê yanî mesmûh e û le'eb serbaz ne. Belkî we dît Yani meqatayên vîdeo hene we derxistine midmarê wan heme qetiyayîn heme pêrnayên bi rastî ji alî tenzîmê de hîn gelek ji wan divê. Çima ev ev tenzîm dema xwe nestend ji bo vê lehengiyê mamoste? Dem hindik bû li pêşiya wan? Na wila dem ne hindik bû ev berî ji salkê de cedwel tê danîn. Cedwel ino ev bi kure wê li filan miqatayê çêbibe nizanim em Vaya ca tê bê pirsê tê ji Îttîhad Riyadî Am a Reqa tê e. Mero kare ji wan bipirse bê çima heya ana we we ev mel'eba hanê we nezebitandî we çênekirî we zanîbû ku wê bitole li ser vê midmara hanê çêbibe. Vaya pêsgirêka wan a î bi rastî. Belê mamoste tu dibêjî ku ne li gorî pîvanên lehengiyê li gorî pîvanên navdewletî û yên yên lîstikê van lîstikan gerek bêhtir Ew ew cih baş bi û guncaw bi ji bo lîstikvanan û tenduristiya wan û leyaqeta wan. Baş e, niha ev jî yek ji zehmetiyên ku rastî we hatin di vê lehengiyê dijber min ê vê pirsê jî bikira rastî. Yani anak ku em xwe biqarinîn bi eqalîmê din rastî iqlîmê Cezîrê museyter e, iqlîmê Cezîrê ji aliyê umûrê tenzîmî û fennî de bêhtir yani pêşiya wan hene rastî. Yani heya adedê laibê ku me birin laibê me bêhtir in. Yani neh em digen wê dekê bi rastî eqalîmê din heme hesabê Cezîrê dikin, hesabê yani ke umûrê min ê tenzîmî em dirin wextekî Wextekî nîzamî, wextekî hemilî, çekê wan wek hev yanî tim û daîm em pêşiya wan ne. Belê belê. Mamoste niha pirsek sala çû tenzîma wê li gorî vê salê bû baştir bû? Na sala ku çû ez dê ji îsal çêtir bûm rastî. Belê. Yani ke emûrê tenzîmî, ke emûrê lojîstîkî, ke emûrê fennî par çêtir bû. Adet bêhtir bûn, munafese bêhtir bû. Şeş iqlîm bûn bi sala ku çû şeş iqlîm bûn ana îsal çar iqlîm bûn yanî par jî îsal çêtir bû bi rastî. Belê belê. Baş e di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje yan xalek min nepirsî kerem bike. Spasiya we dikim bi rastî saeta we xweş we jî kê hûn mutabe bûn ser vê lîstkê û taban me serê Cezîrê bilind kir bi rastî ser vê lîskanê û Spasiya muderribîna û laebîna hemeyê ku bi me re hatibûn, saeta wan xweş û rastî Yekîtiya Werzîşê jî îsal texsîr nekir, dan da laeba, dan da weftê û saeta we jî xweş û hûn jî min xêr û xweşiyê din. Gelek spas ji bo te û pîroz be ji bo hemû tîmên serkeftî û spas ji bo keda her kesî ku kiriye di vê lehengiyê di Mamoste Abdullah Remo Serokê Nivîsgeha Lîstikên Tekane ya Encûmena Werzîşê ya Kantona Cezîrê bi riya telîfonê tu me re bû gelek spas ji bo te.